Rojevle geçti proseye çareseriye Geriday proseye çareseriye proje yasayı bir parlamentoy Dinaveroka proje yasayı da çe yazış parlamenteri Bitlis'e Hüseyin olan bir pırsın ve ölgelmine ez beni rojbaş. Dem baş. Gelekti merak kırın vi proje yasayı da çe yahun parlamenterin parlamentoyuna. Çend madde çıl xwadigre. Rastî tabii me pêşnimeyê ne diye. Taslak heyûn zanin. Ew taslakê da jî henekî dibêjin 15 xal heye, henekî jî dibêjin 7-8 xal heye. Lê belê tişta gomehê mehê ne diye jî em nikarin serê tiştekî bêjin. Musa be ez pırsa xwe wiha bikim. Divê çi tê de hebe. Lê hêviya me ev ye. Hêviya me hem alî ewlehî da û hem jî alî siyasî da. Du qadan da tevî yasayı da bê parlamentoy û li wê jî bibî qanûnî. Tabii alî ewlehî da win zanin salanın insanê me nêzîkî 5000 girtiyê me zindanan danin girtiyê me nexweşene û dîsal diasporayê gelekî insanê me siyasetmedarê me li diaspora ne li Avrupayê ne û dîsa jî win zanin li qada azad insanê me li wê em dixwazin ev insanê me hemî hevalên me hemî ji bo vî yasayê biriya fayda bigirin o bên tevlê siyasetekî demokratîk bin. Li vir tişta ku em naxwazin em dibêjin em kategorîleşme. Em naxwazin bikine xal. Ji serî heta binî herkes gora xwe ji fayda ji vî yasayê bibîne. Ya du duyan çi ye siyasî, linga siyasî jî em dibêjin êdî pirskirika Kurd, mijara Kurd geleke binê bikeve binê çerçeva anayasayê. Çerçeva anayasayê da yasan da statüya Kurdan bênaskirin o Kurd jî tivî awez tivî welatî da mîna hev welatî jiyana xwe Çi ye statü ez benim mabesta ve statü da çi? çi ye ji bo zimanê xwe ji bo hebûna xwe ji bo nasnama xwe ji bo perwerde her awey xwe ser vî welatî bikarê xwe îfade bike û ser vî welatî mîna hem welatiyekî bijî. O ya didiya ê mayîn jî em dibêjin madem go mimarê vî pêvajoyê Birêz Abdullah Öcalan e Rêzdar Abdullah Öcalan e statüya wî jî bêdiyar kirin ku evî pêvajoyê pêşva bibe evî em bêjin müzakereyê pêşva bibe siyasetmedaran ra rojnamegeran ra parêzeran ra akademisyanan ra hevdîtin bike ku ev pêvajo pêşva biçe. Xwaza rêberî PKK Öcalan heye ku derkeve derva. Yan vî daxwazê hûn dibêjin. Daxwaza rêberê gelê Kurd derva derketinê zêdetir ew dixwaze ev pêvajo pêş bikeve statüya Kurdan bênaskirin bikeve binê qanûnê bikeve binê yasayê rastî yerî wî ew e em bêjin çi xwesteka wî yê mezin ew e. Gelekî spas Hüseyin olan parlamenteri Dem Partiyi Bilisê bi vî rengî behsa proje yasaya ku van rojavana parlamentoyu kir daxwaz û bendewariyên siyaseta Kurdan ya girêdayê Dem Partiye jî bi vî rengî anî ziman.